Ciwanekî ji Rojavayê Kurdistanê bi navê Yasir Muhammed Xelîl dema ku ji Rojhilat derbasî Bakurê Kurdistanê dibe, ji aliyê cendirmeyên Tirkiyê ve tê kuştin. Heta niha termê wî ji bo malbatê nehatiye radestkirin. Birayê wî Xelîl Omer ji Rûdawê re got ku birayê wî Yasir Yanî 20 sal bûn li Lubnanê kar dikir, dixwest biçe Ewropa. Ji Lubnanê hatiye vê derê Başûrê Kurdistanê, ji vir bi qaçaxî çûye Rojhilatê Kurdistanê, ji wê derê jî bi qaçaxî xwestiye biçe Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê, ji bo ku ji wir jî biçe Ewropa. Lê li ser sînor cendirmeyên Tirkiyê ew kuştine û heta niha termê wî nehatiye radestkirin. Birayê Yasir dibêje ji Rûdawê re got, ji hikûmeta Kurdistanê dixwaze û ji rêkxistinên mafên mirovan dixwaze ku hewlekê ji bo vegerandina termê wî bidin ji bo ku li Girkê Legê bê veşartin. Yasir zewicî bû û bavê sê zarokan bû. Em wek malbata Yasir Mihemed Xelîl Omer me bihîst ku berî du roja birayê min li ser sînorê Tirkiyê hatiye kuştin. Piştî lêgerînê me teqez kir ku li Tirkiyê maye, niha li wê derê ye. Em banga xwe digihênin Hikûmeta Herêma Kurdistanê û digihênin hemî rêxistinên navnetewî û yê herêmî, rêxistinên penaberan ku destê alîkariyê bigihînin me û karibin cenazeyê wî derbasî Herêma Kurdistanê bikin û radestî me bikin.